Silav roj başı var baş hemi hevala rahi vidarım herkes başı pişti haftaki ve 7 Şembe hevrane de weşana zindî de îro emigrani bizin ser hevdîtinên dîplomatîk ku di navbera Kurd û Tirkan de pêk tê, di navbera Kurd û Ereban de, Kurd û Ewropiyan de pêk tê. Êdî em dibînin ku şarek, cengek dîplomatîk dest pê kiriye. Îro piraniya bültena me derheqê van hevdîtinan de ne. Her wiha ji herêmê agahiyên dawî hatine di derbarê rewşa dawiya şer de li pira Qereqozaxê li benda va Tîşrînê rewşa dawî çi ye? Çapemeniya Dewleta Tirkiye îdia dike ku benda va Tîşrînê niha di destê hêzên Dewleta Tirkiye de ye lê rastî gelekî cuda ye. Ez ê hem li ser xerîtê nîşanê we bidim û hem jî dengê ciwana Cuma heye. Eger destûra wê hebe ez were parve dikim niha beriya 2 deqeyê ez pêre axivîm ew ji herêmê agahiyên dawî bi me re parve kiriye. بفيا وي امي بگinin hemî temaşevanan ka rewşa dawî çi ye? Heqîqet rastî çi ye? Em ê ji we re bêjin. Em zanin şer zehmet e. Dewleta Tirkiye rehet nasekine hem bi dronan hem bi balafirê xwe herêmê dide ber bombeyan lê tu hêz û quweta çeteyên Dewleta Tirkiye nemaye. Sömo, ÖSO, navê wan çi lê dikin bikin ew êdî li herêmê bê teqet mane, bê hêz mane. Niha li herêmekî derdora benda va Tîşrînê asê mane. Derdora wan hatiye dorpêşkirin ji aliyê şervanên Qesedê, YPG, YPJ ve dixwazin birevin lê belê artêşa Tirkiyê pêşî li wan girtiye nahêle ew ji wê derê derkevin. Rewşekî wisa jî heye. Rastî heqîqet ev e. Ez ê vana hemî ji we re bêjim. Niha hevanno. Beriya her tiştî ev hefteyekî em ji hev dûrin ez dixwazim peyamê we jî binêrim ka pirsê we çine ji destê me were em bersiv jî bidin we. Di vê naberê de ez bar dikim deng baş e. Qasî ku ez ji cîhaza dibînim deng baş e. Ama dîsa jî hûn dikarin bi peyamê xwe teyît bikin ji me re bêjin baş e ne baş e. Wekî din di dawiya bernamê de ez ê helê we bipirsim, ez ê peyamê we bixwînim. Eger hûn bipirsin ji kerema xwe re pêşî pirs paşê 2 noqte pirsa xwe bikin ku ez bizanibim pirs e. Çünkü mala we ava gelek heval niha tevlî me dibin. Pir peyam bi sedan peyam hene merû nizane kîjan pirse kîjan şîrovê ye. Tabii ez qîmetê didim şîrovê we jî tiştekî balkêş hebe. Em ê li ser ekranê parve bikin elbet şîrovê we jî. Niha bi destûra we ez navê hemî hevala nexwînim. Ez hema derbas bibim ji ber ku pir mijar hene îro. Temamiya mijara jî hema bigire tekiliyên dîplomatîk in, daxuyanîne. Ji Partiya Karkerên Kurdistanê daxuyanî heye di derbarê hevdîtinên İmraliyê de niha heyeta Dem Partiyê. Êdî ez nabêjim heyeta Dem Partiyê ji ber ku eleqa wî bi Dem Partiyê tune. Heyeta İmraliyê navê wê. Heyeta İmraliyê bi derdorên siyasî yên Tirkiye re hevdîtinan pêk tîne. Encam çi ye? û Partiya Karkerên Kurdistanê di derbarê van hevdîtinan de çi dibêje? Her çend Tayyip Erdoğan, AKP, MHP, Kandil weke muhatap nebîne jî ji Kandilê daxuyaniyên dawî hene ka ew çi difikirin. Hin tarîx jî behsa hin tarîxan dikin ka ev tarîx çi ne? Ka tê bîre we hin derdorên AKP behsa 15 Sibatê kiribûn, behsa Newrozê kiribûn ku heta wê demê wê çek werin danîn falan bêvan tişmiştî wisa jî hebûn. Ka hemû heval komîser hebibin êdî em dest pê bikin. Pir nûçe hene em wext zêde wan da nekin. Eger hûn bibin abone kêfxweş dibim. Eger hûn nebin abone ji mala we ava em ez garantî didim we eger hûn bibin abone li Tirkiye ji ber abonetiyê tu tiştekî nayê serê we. Ji ber ku xuya nake. Yani di YouTube'ê de xuya nake. Kî abone ku derê ye. Ez zanim ez wefhem dikim lê tiştekî nayê serê we zanibin yani. Ama hûn bibin abone çima fayda wî heye ji bo me kanala me pêş dikeve digêje berdestê pir însanan ev jî hêz û quwet dide me ji bo ku demê pêş de em vî karî hinekî zêdetir bikin. Baş e hevanna. Eger hûn amade bin ez amade be. Em hema bi vê mijarê dest pê bikin. Mijara dawî ku ciwana Cuma ji min re ragihand gavadin. Dibêje çi? Binêrin. Gundê Ebuqalqal heye. Gund ne bajarokekî piçûk ê derhafil heye. Ez li ser xerîtê nîşanê we bidim. Ez li ser xerîtê nîşanê we bidim. Em wisa şîrove bikin baştir e. Ka ez herim bînim ji kerema xwe re li bendê bin.
Naha Devleta Türkiye iddia dike hevalên hêja. Devleta Türkiye iddia dike ku ev heremên ku nihazê li ser ekranê nîşanê we bidim. Ev pira Qereqozdağê ye. Pira Qereqozdağê Devleta Türkiye iddia dike ku ketiye destê wan lê tiştekî wisa tune ye. Vê derê şervanên YPG, YPJ Qesedê hene. Hêzên Devleta Türkiye ji vê pirê gelekî dûr xistine. Ev herema ku Firatê teqîb dike hemî dibin kontrola hêzên Kurdan dane. Ev jî bendava Tişrînê ye. Bendava Tişrînê ev mehekî ye tam li navenda şer e. Devleta Tirkiye bi balafiran bi dronan êrişê vê bendavê dike. Dixwazin vê derê bi dest bixin. Ev çavkaniya enerjiyê ye. Hem elektrîkê belav dike heremê hem jî ava vexwarinê jê têgirtin. Gelek fayda wî heye. Yani kîjan hêz vê bendavê bi dest bixe dikare temamê heremê bixe bin kontrola xwe. Aliyekê stratejîk yê vê bendavê ev e. İjar ev mehekî Devleta Tirkiye bi hemû hêzî quweta xwe dixwaze vê bendavê dest bixe lê bi dest nexistiye heta niha. İjar hêzên Qesedê şervanên Kurdan wisa kirin ji bo ewlekariya vê bendavê bi qasî 5-10 kîlometre ji bendavê dûr hemî xistin bin kontrolê. Çeteyên Devleta Tirkiye vê derê xistin kemînan pak kirin ji wê derê dûr xistin. Niha gundê ku em behs dikin ev Ebu Qalqal, gundê Ebu Qalqal ev e. Ev de jî hemî mezrane gundin mesela marka Ebu Qalqal heye. Vê derê Kafiyet Ebu Qalqal heye. Ev gund jî niha dibin kontrola Qesedê de ye. Lêbelê li ser xerîtê kesk nîşan dide nexeme. Min bi çûzanin min bi vê derê yani şervanên Qesedê li vê derê jî hene li min bicê jî hene. Lêbelê ji ber peymana Agirbestê hêzên Qesedê pir naxwazin meselê tevlihev bikin ji ber hêzên navnetewî li wê derê ne weke garantör soz dabûn wan ku ew ê li wê derê çalakiyan zêde li dar nexin ew ê ji Agirbestê re rêz û hurmetê bigirin. Lê hêzên Devleta Tirkiye ji ber ku tim êrişê ser bendavê dikin Qesedê mecbûr e ji bo ewlekariyê van herema kontrol bike. İjar ev gundê ku min ji we re behs kir Ebu Qalqal hêzên Devleta Tirkiye li wê derê di asê mane. Dor li wan hatiye girtin. Qismekî mezin ji wan dixwazin vegerin birevin. Artêşa Tirkiye pêşî li wan girtiye. Dibe eger hûn birevin em ê gule li we bireşînin, em ê we bikujin, em ê bibêjin di şer de hatine kuştin. Hûn dibînin? Rewş ev e. Ka ez dengê cîwana ji bo we bidim guderîkirin bila edî em vê mijarê tamamen bigirin. اول بدران شبکه هنگی کما تزانی ترک لیسر مدیان دیجیتال پار و کبنه گوتنا ما بندافع تشرين وقرقوزاق قرتية و ابو قلقل قرتنا بقندكي ويا افاقهين راستن هفال دوي دريدنا يعني او بندافع تشرين وقرقوزاق وقندي ابو قلقل بخوجي ودير حافرجي همين داو دسي هفالا ديا تقريبا خلابيني سرزمان يعني شتك بيرنجي تاني شهر تايبت خوازم بدر مشاندن وكي درجي تشتين تركان دنيفي دا آسيمانا يعني ناخواز الشربكن بهوالاره ترك رينادن كو يعني فاقرين بباج ده ونكان وانو تسليم جيبنش برترك رينادن دنيفي دا آسيمانا او شتاب زوري او شاندنش بكل تجي قصد الشربكن بيجن امنويرن اللي تجي قصد ويا فاقر ويدري الشربكن ادين هادنا وان دا جينا كيولو او دركتي قريز دركتي Rewş ev e rast e di nava wan de jî krîz derketiye li hev nakin. Di nava wan de jî gelek komînçet hene berjewendî û menfaetê wan hene hevû di nagirin. Ev gundê Dêr Hafir ev e ev bi qasî mehekê dibin kontrola Qesedê de ye. Hûn zanin vê derê tabî armanc ewlekarî ye yani armanca Qesedê ne ew e here vê derê bixe bin kontrolê temamê heremê tiştekî wisa tune ye. Ama ev herem beriya niha dibin kontrola hêzên rejîma berê a Şamê da bû yani Beşer Esed. İjar wextê ku ew derketin Qesedê mecbûr ket vê derê ji bo ewlekariyê ji bo ku hêzên girêdayî Devleta Tirkiye tên vê derê yani tebqa reqa aciz nekin êriş nekin ama ew jî ji hewa ve êriş dikin. İjar em derbasî mijarekî din bibin hevanin da binêrin.
اجوره چه دبیجم خلکی باکو روجدات سوریه ای روجاوی کردستانی سبی بر بندا و تشنی و دمشن دولت ترکیه کریه سری خواه چه دبه بلا به او جالی پسیکولوژیک و دخوازن بندا و تشنی به دست بخن مهکی mücadele وان شر وان سرویه که و gelek کشتی وان چی بو باور دکم داخویانیه داویه قصده دته گوتم بقاسی 700 çetên girêdayî dewleta Tirkiye hatine kuştin di nava vê meha dawî de sirf derdora bendava tiştînê bifikirin. Yani xwekirine xwîn derê Kurda li Sûriye niha şer mer tune ye. Li Sûriye êrişên li ser Elewiyan hene, li derdora Lasqiye, Tertûsê wekî din dewleta Tirkiye li wê derê dixwaze aramiya heyî xirab bike. Ji bilî dewleta Tirkiye niha hêzên ku şer derbixin tune ye. Yani ست قات بقاسی داعشی لوی دری شر و پفچونان دردخن داعش نا tane carnan usa derdi kevin erişan pektinin lebere tengirtin dibin kontrol edane prani heremi kovline ijar em derbasi mijaradın da bin hevanno ijar me gotubu xelki baku rojdatê Sûriye berbetişini vedişe li gorî agahiyên ku komîteyên amedekar dane Sibê wê ji gelek bajaran bi hezaran kes berê xwe bidin bendava tişrînê ku ev mehekê li wê derê li dijî êrişên artêşa Tirkiye da girker û tevê çeteyên wê berxwedaneke mezin heye. Pêkhateyên Kurd, Ereb, Ermen, Sûriyan wê benda wê biçin wê derê piştgiriya xwe ya ji bo şervanên Qesedê, YPG, YPJ nîşan bidin. Komîteyên amedekar banga tevlîbûna meşê li her kesî kir. Ev mühîm e mirov biçe wê derê hebûna xwe nîşan bide. Hebûna sivîlan mühîm e li derdora bendava tiştînê yani em bi Qesedê re ne em bi vê derê wekî hemî gelên herêmê em aramiye dixwazin dewleta Tirkiye heqîwîtûne were êrişê ser me bike. Ev nûçeyekî hevan nû nûçeya din PDK û nifşên nû niha çûne Tirkiye hevdîtina pêktînin vê sibê em pê hesiyan ku Serokwezîrê Herêma Federal ya Kurdistanê Mesrûr Barzanî çûye Tirkiye hem bi Hakan Fîdan re hem jî bi Tayyip Erdogan re hevdîtin pêkaniye piştînî rû em pê hesiyan ku nifşên nû jî çûye Tirkiye hevdîtina pêktîne xêr e tam di vê demê de ku li Rojavayê Kurdistanê amedekariya kongreyeke mezin an netewî tê kirin Tayyip Erdogan bang li her duya kiriye werin ka çi ji wan dixwazin gelo mijar avakirina hikûmeta nû ya Başûrê Kurdistanê ye yan astenkirina kongreya netewî a li Rojavayê Kurdistanê ye hêzên navnetewî dixwazin di serî de Amerîka İsrail, Fransa, Almanya ew jî dixwazin Kurd di nava xwe de kongreyeke netewî pêk bînin li hev bikin yani mekanîzmeyekî ava bikin di nava xwe de ji bo ku li hember cîhanê bikaribin daxwazê xwe ê netewî bînin ziman. Ev mekanîzma çawa ava dibe ancak di encama kongreyan de ev e. Îja ji ber vê yekê Serokwezîrê me gotibû Serokwezîrê Herêma Federaya Kurdistanê Mesrûr Barzanî pêşî bi Hakan Fîdan re hevdîtin pêkanî paşê jî bi serokê AKP Tayyip Erdogan re hevdîtin pêkanî encama hevdîtinê nehate eşkere kirin tenê behsa hin detayên avakirina hikûmeta Başûrê Kurdistanê hate kirin lê em zanin di pişt perdê de mijarên din hene aniha dewleta Tirkiye hemî karê xwe berdaye hatta menfaetê xwe netewî ê li Sûriyê jî daye aliyekî ji bîr kiriye tenê dixwaze berjewendî û menfaetên milletê Kurd asteng bike. Yani menfaetê xwe nafikire. Menfaetê Kurda dixwaze asteng bike. Tu statûyekê ji bo Kurdan naxwaze. Ji bo çê nebe çi ji destatê dike. Îja mesela civîn li çapemeniyê girtî hatiye kirin ya bi Mesrûr Barzanî re. Li gorî daxuyaniya Wezareta Karê Derve ya Tirkiye lîderê tevgera nifşê nû Şahsûwar Abdulwahîd jî serdana Tirkiye kir. Bi alîkarê Wezîrê Karê Derve Nuh Yilmaz re rûnişt. Di civînê de mijara sereke pêkanîna hikûmeta nû ya Herêma Kurdistanê alîkarî piştgiriya nifşê nû ya ji bo siyasetê planên dewleta Tirkiye li ser Silêmaniyê Başûrê Kurdistanê. Yani ez bi xwe şaşmam nifşê nû normal rêxistineke çepkir e rêxistinek hitabê ciwanan dike çi îşê nifşê nû heye diçe Tirkiye heta niha di hikûmetê de jî cîhnagire yani bi kîjan sifatê diçe li Tirkiye bi Wezareta Karê Derve ya Tirkiye re civînan pêktîne
ya rastî hêjeyê mirov fehm bike min fehm nekiriye. Yani tam divê demê de ku kongreya netewî heye keneke li Başûrê Kurdistanê civîn li ser civînan pêk tîne mesela PDK İranê re îro rûnişt hevdîtin pêkanî ji ber vê yekê min manşeta xwe de got cenga dîplomatîk dest pê kiriye. Heqeten cenga dîplomatîk e pir bi heyecan e. Ewropê tên Kurdistanê bi dem partiyê re hevdîtin çê dikin ên diçin Rojava ên diçin Şamê ji İsraîlê pir dengek mezin bilind dibe ji bo parastina Kurdan hevdîtin pêk tînin bi Kurdan ra telefonê hevûdû dikin ji Amerîkayê telefonê Kurdan dikin Almanya mesela diçe serdana dem partiyê heyeta İmraliyê bi partiyên siyasî yên Tirkiye re hevdîtinan pêk tîne ya tam trafîkekî pir mezin a dîplomatîk dest pê kiriye. İja di nava ew qas xebatên dîplomatîk de em dibînin dewleta Tirkiye jî dest pê dike him partiyên Kurdistanî dikişîne cemxwe bu an re. Yani em nizanim yani ez bixwe PDK ez fehm dikim zûva yektekiliya PDK bi dewleta Tirkiye re heye ama niv şênû min nizanî bû. Ew qas dostaniya wan ya mirov diçe hevdîtinê ama mirov wextê bi şêwrekî biçe bi hevalê xwe bi partiyên cuda bişêwire ez wayê diçim Tirkiye gazî mikirine gelo mirov li ser kîjan esasî hevdîtinan pêk bîne eger pirsên wisa were mirov çawa bersiv bide mirov bişêwire bi hev ji ber vê yekê kongreya netewî mühim e mekanîzmeyekê netewî were avakirin bi dewleta Tirkiye re jî hevdîtin elbet çê dibe Mazlûm Kobanî bi xwe got em amade ne bi dewleta Tirkiye re bidin bistînin ama li ser esasê parastina mafê netewîyê Kurdan divê hevdîtin were kirin ne ji bo mirov biçe bi armanca sîxuriyê bi armanca agahî bide wan bi armanca ku ji hedefên wan re xizmetê bike ev ta ez kesî tujbar nakim elbet ama wextê ku mirov were di kongreya netewî de cih bigire mekanîzmeyekê ava bibe komîteyek navnetewî ya dîplomatîk ava bibe duê çarçevê de ew komîte dikare biçe hevdîtinan pêk bîne. Ez wisa dibînim. Mesela yek ji xebatên dîplomatîk ku niha di rê de ye ew jî yê Xiznewî ye Şêx Murşîd Xiznewî ew jî niha çûye bi oldarên Reqa Tepayê re hevdîtinan çê dike li camiyê mizgeftê bi wan re daxife li hember fitne dibêje li hember fitne şerê taybet ê li dijî herêmê yeketî pêwîst e yeketiya Kurd û Ereban yeketiya Kurd û netewên din di heman demê de ji encamên fitneyê ku dijminê gelê Sûriye ew didin belav bikin şiyarî da yani bi gel re daxife niyeta xwe ya baş nîşan dide li ser navê milletê Kurd mirov weke oldarên Ereb û Kurd hevûdû bibîne bi hev bişêwire baş e ama divê mirov zanibe ku herkes ne mecbûr e bisilman be li Rojavayê Kurdistanê Xristiyan jî hene mirov ji heqê wan re jî ji ola wan re jî rêz û hurmetê bigire. Ev bi vî şeklî balaveliyê çi qas hevdîtin çê dibin yani Xiznewî bi Rûspî oldarên Reqa Tepayê re hevdîtinan pêk tîne ji Başûrê Kurdistanê PDK nifşên û çin Tirkiye hevdîtinan pêk tînin hî dewam dike mesela hevdîtinê dîplomatîk dewam dikin niha heyeta kenekê ev demekê li Başûrê Kurdistanê di nava xebatan de ye em binêrin ka bi kî re hevdîtinan çêkiriye çi dike armanc çi ye armanc kifşe kongreyekê netewî dixwazin çê bikin li Rojavayê Kurdistanê ama dewleta Tirkiye pêşî lê digire anha yek ji xebatên dewleta Tirkiye ew e pêşî li vê kongrê bigire bawer dikim di nava 10 rojan de hefteya pêşiya me 10 rojan de ev kongre wê pêk were xwazî imkan hebe mirov biçe teqîb kira hevan wezî werim hinek bi wan re sohbet bikim ji kerema xwe re neçin ka hûn çawa difikirin hevdîtinên heyeta kenekî ya li Başûrê Kurdistanê berdewam dike heyetê îro li Silêmaniyê li gel nûnerên Hezba Demokrata Kurdistanê ya Îranê civiya di jivînê de li ser giringiya piştgiriya ji bo Rojavayê Kurdistanê her wiha amedekariyên ji bo li derxistina konferansa şêwra netewî û pêkanîna yekdengiya hêzên Kurdî axivîn her wiha di civînê de hate gotin ku pêwîst e di vê rewşa heyê de Kurd bikaribin derfetên hêy bixin xizmeta berjewendiyên xwe guhertinê li herêmê rû didin divê Kurd jî di van guhertinan de bibin aktorên sereke yek ji armancên kenekê ew e di van hevdîtinan de
çi bikin bikaribin derfetan di berjewendiyê xwe de bikarbînin, di guhertinê li herêmê de bibin aktöreke sereke weke Kurd. Şandeyê kenekî zêdetirî 2 heftenê li Başûrê Kurdistanê bi gelek partî saziyan re hevdîtinan pêk dîne. Armanc di armanca wan de heye tune nizanim ama hêviya milletê Kurd heye ku Partî Demokratîk Kurdistan PDK jî were tevlî wî kongrê bibe. Ji enekesê re dawetname hatiye şandin, ew hatine vexwendin. Êdî tevlî binabin heta vê saetê jî bersiv nedane. Em wisa hatin agahdar kirin ku enekese bersiv nedaye daxwaza tevlîbûnê. Yani vexwendinê. Heyeta İmralı çû serdana CHP, Partiya Deva û Refahê li ser vê nûçeyek me heye em bu parve bikin, hema hem em zû biçin. Saet jî nasekine, saet digere emir tişe. Heyeta İmralı ya Dem Partiya hevdîtina bi serokê giştiyê CHP Özgür Özel ra pêkanî. Özel diyar kir ku wê tevkariyê bike, divê gavên demokratîk û qanûnî bêne avitin. Heyetê piştî Partiya Deva li meclisê çû serdana serokê giştiyê Partiya Yenîdar Refahê Fatih Erbakan jî. Yani xuya dibe heyeta İmraliyê pêşî îro çû serdana CHP, paşê çû serdana Partiya Deva Ali Babacan serokatiyê wê dike. Paşê jî çû serdana Yenîdan Refahê ku Fatih Erbakan serokatiyê wê dike. Hem Fatih Erbakan tevlî civînê bû û hem jî Ali Babacan. Erê. Ama Özgür Özel daxuyaniyekî berfireh da li ser vê meselê, yani niyeta xwe ya baş beyan kir. Önder ragihand, yani Özgür Özel erê. Ama pişra di dema wê daxuyaniyê de li ser pirsên rojnamegeran Sırrı Süreyya Önder endamê heyetê agahiyekî balkêş da got di rojên pêşme eger em cardin biçin İmraliyê wê Ahmet Türk jî bi me re were. Ew jî tevlî me bibe. Ahmet Türk ev demekî dirêjê neçûye İmraliyê. Ev jî wekî agahiyekê nû ye, yani Ahmet Türk ku ji ber xebatên xwe ji seroketiya şaredariya Mêrdînê hatibû girtin, şûna wî qayyum hatibû tayin kirin, niha normal jaliyê qanûnî ve nemeşrû ye, lêbelê di heyeta İmraliyê de cih digire, diçe serdana AKP, diçe serdana MHP, di nava xebatên siyasî de cih digire. Yani ev jî xuya dibe ku meseleya qayyum tamamen fasafî soye hincete, bahane ye. Wezareta Karê Derve İsraîlê ji bo Rojavayê Kurdistanê bangekî kiriye, bangekî mühîm e ka ez ê bangê ji were bixwînim. Wezareta Karê Derve İsraîlê bang li civaka navnetewî kir ku zextê bidin ser Tirkiye da ku êrişên xwe yên ser Rojavayê Kurdistanê bide sekinandin. Revebirê giştî Wezareta Karê Derve İsraîlê Eden Bartal li Tel Avivê ji rojnamegerên biyanî re axivî di konferansa çapemeniyê de ji bo Rojavayê Kurdistanê bang li civaka navnetewî kir. Civaka navnetewî yani Yeketî Ewropayê, neteweyek bûyî, sazî û dezgehên navnetewî çi hebe? Ê ku mafê mirovan diparêzin. Ê ku sûçên şer dibînin û dawe vedikin li serokên dewletan. Yani dadgeha sûçên şer mesela. Bang li her kesî dike. Îja çi dibêje divê Tirkiye êrişên xwe yên li ser Kurdên li Bakurê Sûriyê rawestîne. Divê civaka navnetewî bangê Tirkiye bike ku êrişan û kuştinê rawestîne. Divê Kurd jaliyê civaka navnetewî werin parastin. Wezîrê Karê Derve İsraîlê Gideon Sar jî beriya hefteyekî gotibû divê êrişên li ser Kurdan ên wekî li min biçê werin rawestandin. Divê civaka navnetewî ên ku bi mêrxasî li dijî Daişê şer kiriye biparêze. Sar diyar kiribû ku ew bi Kurd û Durziyan re di nava tekiliyê de ne, peywendiyê de ne. Divê naberê dezbînin bîra we Durziyên li Başûrê Sûriyê jî dixwazin li cem wan sîstemeke federatîv hebe, xweserî hebe, ew bi xwe karibin xwe rêve bibin. Xuya ye ji Kurdan cesaretê digirin.
eğer Dürzî divê daxwaza xwe de îsrar bikin, Kurd ji xwe anha sîstema wan sîstemekî xwe rêvebirî, yani xwe bi xwe rêve dibin. Elewî jî daxwazekî wisa bikin, wê demê Sûriye mecbûr e li gorî vê sîstemê bi rêve biçe, dünya jî mecbûr e vê sîstemê qebûl bike. Yani heteşe ku li Idlibê dike qasê bajarekî Rojavayê Kurdistanê bi salan li wê derê tam terorîzm pêkanî, jin kuştin, qetil kirin, biryara îdamê dan, li nava kolanan jin qetil kirin, kesên ku fermana kuştinê dane îro bûne wezîrê edaletê, îro di hikûmeta demborî de hikûmeta demkî dibêjin jê re tê de cih dikirin. Ev rûreşiya civaka navnetewî ye ku rê didin vê meselê. Halbuki madem ki hûn dixwazin rejîma Sûriyê hilweşînin, li şûna wî pergaleke hazir heye. 12 sal e li Rojavayê Kurdistanê xweseriya demokratîk heye, hemî gel bawerî dikarin tê de xwe îfade bikin. Ew weke numune dikare li temamê Sûriyê were pêkanîn û rêveberên îro yê Rojavayê Kurdistanê jî xwedî wê qabiliyetê ne ku bikaribin temamê Sûriyê bi rêve bibin. Elbet bi beşdariya milletên herêmî. Milletên îro yê li wê derê jî dikarin werin tevlî bin. Mesele ne ku şexs kes. Mesele mantık e. Merû mantıkekî bide bicih kirin. Mantıka îro ya li Rojavayê Kurdistanê pêk tê, dikare temamê rojhilata navîn bi rêve bibe. Îjar ev helwesta İsraîlê gelekî giring e. İsraîl heta niha behsa navê Kurdan nedikir, ama piştî hilweşîna rejîma Beşar Esad êdî hêdî merûv dikare İsraîlê weke dost bibîne. Nizanim. Ama daxuyaniyên İsraîlê, piştgiriya İsraîlê ye ji bo Kurdan, anha pêdiviya me jî pê heye. İsraîl bi seroketiya Netanyahu herçend li hember milletê Filîstînê dijwariyê pêk bîne jî, elbet em acizin. Em weke parazvanên mafê mirovan acizin ji hikûmeta Netanyahu. Milletê İsraîlê re em tiştekî nabêjin. Ama hikûmeta Netanyahu dijwariyekî pir ecêb pêk tîne li hember Filîstîniyan. Kê Filîstîniya pir zêde şarane ez fehm nakim. Halbuki ew jî mağdurin, Kurd jî mağdurin, dikarin hevûdû bibînin, dikarin hevûdû qebûl bikin. Ama heta niha ew qas rêveberên Filîstîniyan çêbûn, tu car goh nedan daxwazên Kurdan, tu car xwe wekî hevalbendê Kurdan nedîtin. Ama Kurd tüm çûnceyên wan, piştgirî da wan, dewdoza wan destek kirin. Me İsraîl jî di rûyê wan de xiz dijminê xwe heta niha. Ama ji îro pêve li gorî konjonktûra siyasî ya li herêmê ez bawer dikim êdî dibe ku hewaya siyasî biguhere, hewcedariya Kurdan bi hemî dostaniyê heye. Her cure dostaniyê re deriyê Kurdan divê vekirî be. Anha lûksa me tune ye. Ji ber meseleyên îdeolojîk em însanan, welatan ji xwe dûr bixin. Em nikarin. Anha pêdiviya me pê heye weke netew. Ji ber vê yekê piştgiriya İsraîlê, bangên İsraîlê ye ji bo civaka nav netewî mühîm e. Ji bo me bi qîmet e. Ez wisa dibînim. Hevalên ku dipirsin milletê Durzû qewmekî nêzê Kurda ye. Yani hin teorîsyen, hin civaknas dibêjin ji berê ve ev bi zmamê Kurdan e. Yani beşekî Kurdan e çûne li Lublanê û li Sûriyê bijî bûne. Qasî milyonekî Durzû li başûrê Sûriyê, ez ser xirêtî nîşane bidim baştire, li başûrê Sûriyê bijî bûne, bi taybetî li derdora bajarê Swêda. Ez ser xirêtî nîşanê we bidim û paşê jî li ser sînorê Lublan û İsraîlê gundên Durzûyan hene. Kamerû çawa vê dike? Hevanno. Ez herema Durzûyê nîşanê we bidim. Niha ev der İsraîlê cî hûn dibînin. Ne? Ev der İsraîlê ne? Ev der Lublan bi niyavî jî İsraîlê. Heta vê derê İsraîlê. Ev girê Golanê ye. Beriya salan ta ez wextê dest min beriya 28 salan dema dest bi rojnamevaniyê kir, ev meseleya girê Golanê tim hebû.
yani waregehan avat kirin, İsrailî cihud birin ve deri bicih kirin, Araban ve deri dert kıstin, eger jde sevaba hataba mali Araba dikirin ve deri bicih bu. Ev giri Golaneye. İjar pişti ku rejim hatlı başandın, ev derve ve xeti, ev hemmi anha jali İsrail'e ve de kontrol kirin. Ev Şam'e, Damaskus, eger wisa devam bike heta Damas'e jî dikarin biçin ama naçin, ji vê derê dixwazin Şam'ê kontrol bikin. Cî ku İsrail ketiye heta Şam'ê bi qasî 25 kilometre ye. İja me basa Durziya kir, Durzu li Swêda ye. Swêda ev herem komple anha di destê hêzên Durzu da ye. Ew bi xwe xwe diparêzin. Her çend rengê vê derê kesk ve jî ew dixwe diparêzin. İsrail ji bo parastina wan ket van gundan. Ne tenê ji bo parastina wan jî ji bo ewlekariya xwe. İjar li Daray jî hene. Niha ev eger li vê derê kantona Durzu were avakirin, ji rojava mixabin hinekî dûr e. Yani pir zehmetek û tekiliyekî fîzîkî çêbibe di navbera kantona yani herema Xweser ya Durzu û herema Xweser ya Rojavayê Kurdistanê. Coğrafya dûr e ama ji vê derê ji Rojavayê Kurdistanê hûn dibinin vê derê ev deriyê Ebu Kemal Sînor e ji vê derê heta Ürdünê heta herema Durziya pir gund tune ne. Yani çol e. Dibêjin tabi ev koridora David behsa vê dikin. Koridora David ev e. Eger çêbe a ji vê derê navbera Rojava û Durziya da dibe ku tekiliyekî çê bibe. Tekiliyekî coğrafîk jê ra dibêjin koridora David. İdî çiqas spektê çiqas mantıqiye ew meseleyekî dine. Eger ev koridor çêbe wê demê çi dibe ez xerîteyê mezin bikim. Ev Rojavayê Kurdistanê zer dibe heta İsrailê. Wê demê bi alîkariya İsrailê mirov dikare petrola xwe, gaza xwe, enerjiya xwe bifroşe derve jî. Çünkü Rojavayê Kurdistanê sibê du sibe xweseriya xwe hinekî pêş bixe ber bi serxabûnê ve biçe, îmkanê me ku em bikaribin petrol û gaza xwe bifroşin derve zehmet dibe. Ya dibe mirov di binê hatayê re li ser laskê re bibe ya jî di vê derê re bi xêra İsrailê derbasê deriya spî bike. Ew qas coğrafya bes e. Tabi hêvî ew e madem me xerîte mezin kiriye hevan nov ez xewn û xeyalê we jî bibêjim madem me xerîte mezin kiriye ka em hinekî xewnê xwe mezin bikin. Xew jî ne bi xwedê xeyal jî ne rastiyê jî ez ji were ez ana çend deqê din min dixwast ez ji were bas bikim me aniha bas bikim. Piştî Sûriye dortê Iraqê hûn zanin. Trump Irak tehdit jî kir. Çiqas hêzên girêdayî Îranê heye dibe tu ji nava xwe derxî, wan pak bikî, saf, temîz. Ev çi nîşan dide? Hemî hevalbendên Îranê wê yek bi yek têk biçin. Piştî ku Irak hat pakkirin temîz bû, dortê ya Îranê ya Tirkiye. Hemî dewletên ku Kurdistan dagir kirine wê yek bi yek hilweşin. Veya daxwaz û xewna me tenê ne. Veya plane û projeye. Gav bi gav pek tê. Aniha dor hatiye Iraqê. Eger Irak ji hêzên Şiî werin pakkirin, wê demê Başûrê Kurdistanê hinek nefes digire, bîn digire. Ew ê belkî jî bi Rojavayê Kurdistanê re bikaribin sînorê navbera xwe rakin. Şengal dikare bibe Xweser wekî kanton. Ev kantona li Şengalê hûn zanin vê derê. Ew Telafer. Şengal a ji were bêjim. Ev çiyayê Şengalê ye cî hûn dibînin ciyê kesk. Şengal eger wekî kanton be çima bi Rojavayê Kurdistanê ve nêgirêdan pir xweş dibe. Ve xewn û xeyal ne veya xweş e yani. Mirov piştgirî dihev. Di navbera Kurdan da çima sînor hebe? Sînor tune be baştir e. Ev sînorê navbera Kurda hemî radibin.
İjar mebasa Türkiye dikirne naha Bakurê Kurdistanê hevanno eger piştî Iraqê dor were Tirkiye li Tirkiye niha krîza ekonomîk pir pêşketiye êdî derdê millet ji meseleyên siyasî wê tir çawa bikaribin îdara xwe bikin zar û zêçê xwe xwedî bikin çawa bikarin kiriya xwe bidin çawa bikaribin bi meaşê xwe ê qit bikaribin dawiya me hêbînin ji derd û kulê wan êdî dibe meseleyên zik û xwarin debar Bakurê Kurdistanê komplet kare bibe xeser. Yek ji daxwazên Partiya Karkerên Kurdistanê ew e anha li Bakurê Kurdistanê millet bikare be xwebixwe rêve bibe qedera xwe bi xwe tayin bike. Niha daxuyaniya dawî ya ku ji Partiya Karkerên Kurdistanê hatiye dixwazim ji we re bixwînim li bendê bin zêde wext wan nekim ne 36 deqe çû rast dibêjin. Îjar armanc hedef ew e mirov hedefa xwe şaş neke baş e. Mirov hedefa xwe vekirî bibêje ji baş e bi tu şiklekî. Bakurê Kurdistanê em naxwazin ji aliyê soytariyên bajarên Tirkiye biwarin reve birin. Ew walî, qaymakam, ew polîsên ku ji Tirkiye tên serokên emniyetan, revebirên ku ji aliyê dewleta Tirkiye ve tên ekdarkirin tev soytarî ne. Tev çete ne. Tev terorîstin. Tên Bakurê Kurdistanê li gor dilê xwe bi rêve dibin, gendelî dikin, didizin, serxwera binxwera dikin û talan dikin diçin. Em weke milletê Bakurê Kurdistanê bi tu şiklekî destûr nadin vê yekê. 40 sale, 50 sale şerekî pir bêeman hatiye meşandin ji bo vê yekê. Ji bo van rojan. Ji ber vê yekê zarokên Mûşî wê xwe bi xwe rêve bibin, zarokên Amedî, keç û xortên Amedî wê bi xwe rêve bibin. Hem di mesela rêvebiriya siyasî de hem jî a asayişî de ewlekariyê de. Îja ji bo xem nekin pêdivî bi wext heye sebir bikin xwe bernedin tekoşîna xwe daîma li ser piya bigirin geş bikin. Hevdîtin çiqas çê dibin bila çê bin mirov xwe bernede. Tekoşîn esas e. Îja hevanno çima dikî ma qisa meseleyên siyasî ya heval em ji xwe rojnamevaniya xwe bizanibin em ji xwe nekevin nava van şîroveya ne wisa yani ême ew e ême Kurd dibe rojnamevanên Kurdan şivan û gavanê Kurdan kî dibe bila bibe herkes di dilê wan de ev heye madem ki ev heye madem ki demokrasî heye li gorî demokrasiyê Kurd xwe bi xwe rêve dibin wekî din tiştekî tune ye baş e ez vêya rakim ez werim ser meseleya niha mesela İsrailê me ji we re pêşkêş kir ew xilas bû erê tamam yani Kurd û Durziyana dibêje tekiliya me heye İsrail wisa dibêje bang li hêzên navnetewî kiribûn ku Kurdan biparêzin ev aliyek hevanla em werin ser meseleya êdî em hêdî cih didin daxuyaniya dawî ya Partiya Karkerên Kurdistanê di derbarê hevdîtinên İmraliyê de ka ew çi difikirin niha balyoza Almanya çû serdana Dem Partiye hakikaten çima di vê demê de heta niha Almanya neçûye serdana Dem Partiye çima di vê demê de çûye ew jî muhîm e belkî ji dortê Tirkiye balyoza Almanya ya Tirkiye çû serdana Dem Partiye di civînê de serpêşketinên dawî yên li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê gotûbêj hatin kirin balyoza Almanya ya Enqereyê Sibyl Katrina Sorg îro çûye serdana navenda giştiya Dem Partiyê li gel Hevserokê Partiyê Tuncer Bakırhan civiya di civînê de hevberdevka Komisyona Pêwendiyên Derve a Dem Partiyê Ebru Güney jî amade bû li gorî agahiyan di civînê de bi taybetî li ser pêşketinên dawî yên li Sûriyê pêşketinên dawî yên li Rojavayê Kurdistanê di derbera rewşa dawî ya Tirkiye û herêmê de hin guftûgû hatine kirin her du aliyan nêrînên xwe bi hev û dore parvekirine diyarî dane hevûdû êdî canekê ji Almanya çi aniye ji Tuncer Bakırhan re nizanim ama paketekî hebû destê wan de Tuncer Bakırhan jî lê vegerandiye hediyekî cuda dayê
yani mivan perveriye xwe kiriye. Niha em warin ser daxuyaniya dawiya Mustafa Karasu hevanno. Hema ji wara zû bi zû bixwînim derbas bim. Zêde şîroverekim ez hema daxuyanî ji were bixwînim. Eger hûn amade bin, hevanno. Yek, du, sê. Mustafa Karasu dibêje niha beriya her tiştî em tespîta vê yekê bikin. Tecîta li İmraliyê dewam dike. Polîtikayên wê dewletê diyar in. Polîtikayên xwe yên li dijî Kurdan kifşene diyar in. Bahçeli çi gotibû bila Öcalan were li Koma Dem Partiyê biaxife. Lê binêrin. Doh ji demê re çi digotin? Digotin vana beheçiqînin, biqedînin, hema bibêje hindik mabû bibêjin serê wan jî jêkin bigirin, mafê jiyanê nedin wan. Mantıqekî wisa li Tirkiye bû. Ji nişkeva çi guherî ku ev însana xwe guherîn? Ev ne meseleya xweşbînî yan jî reşbînî ye. Ev yek nîşaneya wê yekê ye ku dema mijar bibe pirsgirêka gelekî divê mirov kîm bi berpirsyarî nêzik bibe. Bêguman baş bû ku agahî hat ji İmraliyê. Tendurustiya Rêbera baş e. Her wiha ragihandina fikrê rêbertî jî giring e. Niyeta dewleta Tirkiye çi dibe bila bibe? Nêzîkatiya xwe çi dibe bila bibe? Em qîmetê didin hevdîtinekî bi vî rengî, em wate didin hevdîtinekî bi vî rengî. Ev daxuyaniya Mustafa Karasuye ji kerema xwe re qala pêvajoyekê dikin, lêbelê navê xwe tune, navê pêvajoyê li holê tune. Rêbera teqez tekoşîna xwe hemû ji bo azadiya gelê Kurd meşandiye heta niha. Ji bo ev tekoşîn bi çareseriyekê demokratîk bi encam bibe, kete nava hewldanekê pir mezin. Çi dibêje Rêbertî paradigmayekê hatiye danîn. Ez ê piştgirî bidim vê paradigmayê. Dibe ez ê jî tevlî bibim. Lêbelê Rêbertî çi dixwaze bibêje gelo? Mebet ji paradigmayê çi ye? Yani em vê pirsgirêkê bê şer, bê tundiyê çareser bikin. Ne cara yekê ye ku vê dibêje. Çil sal e vê dibêje. Mebest ji paradigmayê nû ev e. Yani dixwaze vê pirsgirêkê dûrî şer li ser bingeha demokratîk çareser bike. Bahsa röportaja Mehmet Ali Birand ya sala 1988 jî dike. Dema çûye Bekay hevdîtin pêkaniye bi Öcalan re. Duê derê de jî heqeten dema ku mirov guh dide Abdullah Öcalan röportaja wî ye bi Mehmet Ali Birand re bahsa van meseleyan dike. Dibe ez hindik imkanekî jî bibînim ez ê şer bidim rawestandin em ê rên dîplomatîk rên siyasî bijaribînin dibêje divê röportajê de jî. Yani di helbesta wî de guherîn çê nebiye. Lê em daxuyaniya Mustafa Karasu bidomînin gelo bê çareseriya pirsgirêka Kurd guhertina demokratîk dibe? Ma tiştekî bi vî rengî çawa mümkün e? Ji xwe çima li Tirkiye demokrasî pêk naye? Çima dijberî li demokrasiyê têkirin? Çima AKP, MHP dewlet dijberê demokrasiyê ne? Ji ber ku ne amade bûn heta niha. Digotin eger demokratîk bûn pêk were, wê Kurd jî rabin jê fayde û sûdê bigirin. Demokratîk bûn pêk were, wê pirsgirêka Kurd çareser bibe. Wê perwerdehiya bi zimanê Kurdî were dayên. Wê ziman, nasname, çand wê were qebûl kirin. Ji ber vê yekê dijberî demokrasiyê bûn. Bêguman em ê li pratikê binirin ji virû pêve. Ya ku çareseriya pirsgirêka Kurd dixitimîne, dixe zehmetiyê, zêdebûna daxwazên tevgera azadiyê nine. Yani yê ku van pêvajoya dixitimîne, ne daxwazên me yên zêde ne dibêje. Mantıqa wan e ya ku pêşî li vê digire. Tiştekî bi vî rengî tune ye. Ne ji ber zêdebûna daxwazan e. Ji ber nebûna zihniyeta wan e. Zihniyet demokratîk nine. Zihniyet ne alîgerê çareseriya doza Kurd e. Niha Ahmet Türk gotiye em bazariyê nakin. Tiştên ku bazarî li ser nayê kirin hene. Bazarî li ser mafê mirovan nabe. Zimanê dayîkê bila hebe yan na. Li ser vê bazarî ne mümkün e. Kurd bila xwedî mafê xwe xwe rêvebiriyê bin yan na. Li ser vê bazarî ne mümkün e. Nabe. Hebûna Kurdan were naskirin yan na. Li ser vê çawa bazarî mümkün e. Ma bazarî li ser vana dibe? Ev mafê xwezayiyê Kurdan e. Ji ber vê jî guhertina demokratîk û mafên bingehîniyê pirsgirêka Kurd ji hev nayêne qutkirin. Hevan eger were bîra we beriya mehekî jî
de her video xuda hemen bahsa vê yekê dikin. Me gotiye hin mijar hene bazariya wan tûcar ne mümkün e. Weke xwarinê ve xwarinê. Wana tişin hayatî ne. Bazariya wan nabe. Dibêje em piştgiriyê didin hewldanên reberê xwe. Banga li rebera po banga rebera po dibêje pêwendiya wî bi pirsgirêka Kurd re heye tabii ki elbet. Ne tenê meclisê xwast hemû hêzên demokratîkên Tirkiye bixe nava tevgere. Hê tiştekî li holê tune tabii. Hin derdikevin dibêjin nizanim 15 çile, 14 Sibatê wê tiştekî bibe. Ez bar dikim bahsa danîna çek û sîlahan dike. Hin rayedarên AKP beriya çend rojan derketibûn gotibûn hatta Newrozê hatta di Sibatê de wê çek werin danîn ev mesele edît qede. Yani henekê xwe bi Kurda dikin. Yani sanki her tişt safî biye, dewleta Tirkiye demokratîk biye, mafê Kurda hatiye dayîn tenê medî maye çend sîlahên di destê keç û xortên Kurdan de. Ew jî tên danîn temam e. Mesele safî dibe. İşte Mustafa Karasu dibêje tiştekî wisa tune. Tiştekî li holê tune. Me tiştekî bi çavê xwe nediye. Tu gav nehatiye avêtin. Ama hûn derdikevin bahsa 15 çile dikin, 14 Sibatê dikin. Reber apo çima meclis nîşanda? Hê meclis nîqaşa vê yekê nekiriye. Tu tiştekî neketiye meryetê. Li meclisê çi nîqaş çêbûne heta niha dipirse Mustafa Karasu. Meclis çi ye? Erka meclisê çi ye? Meclis ne iradeye gele? Peyvira wî kanûn çêkirin ne? Ma wekî din çi karê meclisê heye? Van pirsanan dike. Em divê pêngavan bibînin. Yani gavên ku têne avêtin divê rêde divê em mecbûrin wan binêrin, wan bişopînin. Eger ew bixwazin pirsgirêka Kurd ev mühim e. Eger dewleta Tirkiye bixwaze yan jî niyeta dewleta Tirkiye hebe pirsgirêka Kurd û rebertî weke amûr bikarbînin divê Kurd jî çareseriya pirsgirêka Kurd ji bo demokratîkbûnê nîşan bidin û rûyê dewleta Tirkiye rast derbixin holê. Yani rê nedin ku dewleta Tirkiye bixwaze yan jî hewl bide pêk bîne ku doza Kurd û rebertî weke amûr nîşan bide. Yani weke yani vaya gotinê wî balkêşin. Mesele ne ew ku mirov bawekî xweşbînî yan jî reşbînî li meselê binêre. Divê pêvajo baweke rast were ribebirin. Eger nîqaşeke ciddî hebe, eger partî û meclis bikevin dewrê li ser destûra bingehîn û daxwazan dibe ku axaftin jî bê nekirin. Maqay tenê ji bo sohbetê ew xwesa diçin hevdîtinan pêktînin. Yani heyet ew xwesa diçe derî digere partiyên siyasî re hevdîtin çêdike ten ne ji bo sohbetê elbet ji bo çêkirina qanûnan e. Amadekirina zemînekî ye. Kîjan qanûn wê bine guhertin? Nîqaşa wê tê nekirin. Elbet mühim e. Dibêje Mustafa Karasu reber apo beriya niha tim gotiye. Ez ne kesekî dixapînim û ne jî tê me xapandin. Yek ji rêgezên tekoşîna reber apo ê herî bingehîn jî ev e. Ne xapandin û ne jî bê xapandin. Reber apo şexsiyetekî bi vî rengî ye. Herkes wê wisa bigire dest, wisa nêzik bibe. Reber apo tekoşîneke siyasî dimeşîne. Bi rastî jî xitimandinekî heye, bêçareseriyekî heye, dixwaze rêyekî ji vê yekê re ve bike. Ya ku AKP MHP aniye vê noxte jî tekoşîna gerdûnî ye. Ev mühim e, tekoşîna gerdûnî ye. Piştî sala 2015 plana hilweşînê pêkanîn, xwestin hilweşînin lê nebû. Yani bahsa plana çoktanî netke boyar dikim. Li aliyê din jî tekoşîneke mezin hebû, tekoşîneke gerdûnî hebû, ev tekoşîn ew tengav dikirin. Tekoşîna azadiya Egerê Kurd niha wan dixe nava zorê. Tekoşîna giştî wan dixe nava zehmetiyan. Êdî wan jî siyasetekî xistiye meryetê. Yani 2015 de wextê ku pêvajo hilweşandin, niyeta dewleta Tirkiye ew bû ku bi Kurdan çok bidin danîn, çek û sîlah ji destê wan bigirin, meselê bi temamen safî bikin. Ama bi ser neketin, îja niha dixwazin anha pêk bînin. Ama xuya ye dewleta Tirkiye bandora xwe ya li ser Sûriye bi temamî wenda kiriye
ku anha dîsa hewciyê Kurdan biye. Niha çima di nava heyetê de vê pirsê jî dike, ev pirs beriya niha jî min ji hin kesa bihîstî bû. Çima di nava heyetê de hevserokên Dem Partiyê tune ne, heyeta Emiraliyê de. Mustafa Karasu bala wî jî kişandiye, ew jî aynî pirsê dike. Eger Dem Partî biçe, rêveberên Dem Partî hene. Bixasî ku ez dizanim, Sırrı Süreyya Önder niha ne di nava rêveberiya Dem Partiyê de ye. Pervîn Buldan ji xwe ne endamê Dem Partiyê ye, hevseroka HDP ye. Ahmet Türk jî hevşaredar e. Dixwazim vê yekê bêjim divê bangek ji bo Dem Partiyê hatibû kirin. Yani gotibûn bila Dem Partî biçe İmralî hevdîtin pêk bîne. Hatta Abdullah Öcalan jî were meclîsê di nava koma Dem Partiyê de baxfe. Madem Musa'ya çima ji Dem Partiyê kesekî tune di nava heyetê de, heyeta İmraliyê de. Hate gotin bila Dem Partî biçe İmraliyê çima hevserokên giştiyên Dem Partiyê di nava heyetê de cih nagirin. Herî kim divê yek ji wan qenebe di nava heyetê de hebiya dibêje, dipirse tabii Mustafa Karasu. Tabii vala tişên teknîkî ne detayên dibe hebe jî dibe nebe jî. Mesela baweriyê yedî. Niha Mustafa Karasu di mesela destekdayînê de çi dibêje? Em amade ne destekê bidin. Lêberê em tu carî rastiya dewleta Tirk ji bîr nakin. Em ji ber sedemên dîrokî vê yekê dibêjin. Ji ber pratika wan em vê yekê dibêjin. Ev ne tenê guman û hesasiyet e. Di aynî demê de rastiyek e. Di vî aliyê de dema mijar dibe rastiya dewleta Tirk her tim hinek divê bi baldarî merov nêzîkê meseleyan bibe. Divê kes nekeve nava rahetiyê. Pirskirêkeke dîrokî heye li holê. Ya esasî jî divê tekoşîn tu carî nesekine. Divê tekoşîn berdewam bike. Hê li holê tiştek tune. Sedemek em tekoşîna xwe sis bikin tune ye li holê. Heta dawî divê em bixebin. Niha di derbarê pêvajoya li İmraliyê de Mustafa Karasu wisa dibêje. Yani heyeta ku diçe İmraliyê tê divê di nav da qenebe hevserokek Dem Partî jî hebe. Endamek Dem Partî hebe. Mafên bingehîn beriya her tiştî dibe, mafên bingehîn ê gelê Kurd dibe werin misogerkirin, garantîkirin. Yani milletê Kurd karibe xwe bi xwe rêve bibe. Ev ji bo wan xeta sor e, wisa xuya ye. Wekî şert danayne pêş. Yani dibe armanca tekoşîna me ye. Yani dibe Abdullah Öcalan jî em jî bi vî armancê em derketin rê. Evet. Yani wekî din ji bo em nemrin, em dikarin tavîza bidin dewleta Tirkiye. Tiştekî wisa dibe? Yani nîqaşa wî jî nabe. Niha bi çend cümleyan bahsa Sûriye jî kiriye. A mesela Sûriye'de niha Sûriye'ye nû wê çawa be berî her tiştî Artêşa Millî Sûriye çi ye dibêje? Çeteyên paramilîterin, tabii ev tiştên zanîn nekarê ereban e. Komeke çeteyan e ku bi destê dewleta Tirkiye hatiye avakirin. Pirskirêka serekeya Tirkiye çi ye? Dijminahiya Kurdan e. Biborin. Bahsa armancê dewleta Tirkiye dike. Pirskirêka serekeya Tirkiye çi ye? Dijminahiya Kurdan e. Têkbirina tekoşîna azadiye gerek Kurd e. Ev çete çima êrişan dikin? Ji ber polîtîkayên dewleta Tirkiye êrişan dikin. Dewleta Tirkiye naxwaze Kurd li tu derekî dünyayê azad bibe. Dewleta Tirkiye naxwaze Kurd li tu derekî dünyayê bibin xwedî statû. Ji ber vê yekê êrişan dikin. Mustafa Karasu dibêje. Hêzeke berhevkirî ye. Paraniya wê jî ji Çeçenistanê hatine. Ji vî aliyê ve wî aliyê ve ji her derê dünyayê kîjan çete bermaya anîne komkirina anîne wê derê lê binêrin ji Tirkiye kesekî çûye bûye tu generalê hetişt. Li Bakur Rojdatê Sûriye jî gel êlên heremê, êlên Minbicî, Kobanî, Reqayî şer dikin. Şerekî mezin heye li heremê. Ji ber vê yekê çete her roj dibin parastina dronên dewleta Tirkiye de êriş dikin. Dewleta Tirkiye şer dike.
sumo mumo falan filan tüner bile hermi. Bela evsiha rojeki ne? Bela barafı devleta Türkiye rojeki ne hermi? Ve deme hemû çeteyn sumo ve barravın bazın jeremi. Loma efşere devleta Türkiye'ye neşere çeteyane tere. Kaz binir vajmıra çin visiye. Hevan no. Kava çin visiye. Raşid Cevher. Tudbêjî em bawerin bila pêvajû bi vî awayê devam bike. Yani tiştê ku em wan bikin tune tabii ki. Bila pêvajû aynen bi wî awayê devam bike. Tiştê ku Kurd wan da bikin tune. Wekî dê eger tiştekî pir mühim tune be hevan mı ji peyamê we. Optimus Prime tu çi dibêjî mamoste? Tamam. Hûn ji xwe re ser ekranê bixwînin. Ê min ez tenê li peyama binêrim ji bo ez wext qezençikim. Yani xuya tekilîn dîplomatîk devam dikin li her derê dünyayê. Di nava Kurdan de jî ama bi çavê we bila ser konferansa netewî a Ewê be. A Rojavayê Kurdistanê pêk tê. Dibe ku dewleta Tirkiyê van rojan êrişî bike, hinek baldar bin. Çünkü wisa rehet destûr nade. Çawa ku di hilbijartinên heremî ên Rojavayê Kurdistanê de bû mudaxil nehîşt çêbibe. Ez bawer dikim vê derê de jî wê hem bi rêya pedekê hem bi rêya hêzên din ew ê hewl bide van konferansa asteng bike. Hevan no. Ez dibêjim qey wisa baş e. Ez ji we re gelek spas dikim. Ji bîr nekin bibin abone. Ez kêfxweş dibim. Dî hûn diacibînin û hez dikin qelba dişînin û çi dişîne nizanim. Hûn pê li vêya dikin û çi dike nizanim. Çi bû navê vêya? Hûn pê lê dikin. Êdî ji bo ku ev kanala me pêş keve hinek parvekin di nava xwe de xweş dibe. Dixwazim zêde be. Baş e. Vê hêviya rojên xweş azad, xatirê we dem baş.